Birêz Mistefa Meşayix gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Birêz Mistefa di derbarî hilbijartinê îro em bêjin Rojava yan Bakurî Sûriye derbasî hilbijartinê bûyî niha. Rewş çawa ye rewşa hilbijartinê hûn wek beşek di vê hilbijartinê de ne hûn niha kandîdê we jî di nav vê xebatê de ne. Tu çi dibêje li ser vê hilbijartinê? Belê ji xwe ê me wek Hevbendiya Niştimanî Kurd em beşek sereke ne ji proja federaliya Rojavayê Kurdistanê baş Bakurê Sûriyeyê de û ê me wek qonaxa yekem me ji vê projeyê ji xwe derbas kir 29 heyva deha de û heyva niha de û îro em di qonaxa dua de ne hilbijartinê şaredariya ne û ê muqataata ne. Ê me jî wek Hevbendiya Niştimanî Kurdî li Sûriyeyê em wek listak serbixwe em derbasî va hilbijartina bûne û bi rastî ê me mebesta me jê ew bû ku em karibin xizmetê ji miletê xwe de bikin û em kesê baş deyne cihê baş û ya dî em em kesê xwe bihêlin ku behweriya wî bi dengê wî werê ku ev dengê wî karê guhertinê bike, karê karê bi rengekî dîmoqratî mafê xwe mumarese bike û ew ji aliyê siyasî ve jî em wek bibe wacihek siyasî siba ji dan û standinê re ji çareserkirina krîza Sûrî re. Mamoste di hinek partî beşdar nebûne, dibêjin em bêjin Tevdem yan jî PYD wê bi alîkî tenê de ev hilbijartinê dimeşîne. Hûn wek alîkî orte ne em bêjin yan jî cuda ne ji Tevdemê. Nerîna vana li ser çi tê avakirin ku beşdarî ne beşdarî nav vê hilbijartinê nebûne? Wellahî ji xwe teyît ev pirs ji divê ji wa bibe ew bersiva xwe bidin lê di behweriya me de ew wek û me gelek rêkeftinên pev re jî kiribûn hê em di encûmenê de jî bûn lê mixabin xwedî li va rêkeftina derneketin îro roj jî xwe ji berpirsiyariya xwe xwe didine alîkî û bi wê berpirsiyara xwe di hundir wê nav civaka xwe yî kurdî û civaka sûrî de hinekî xwe didine paş. Me dixwest îro roj ew jî beşdar bûbane ji bo em karibin namekê ji heme gelê sûrî re û ji gelê dewletên herêmî re û civaka navdewletî de û em vê namê bişênin û em wek kurd wek heme pêkhatiyê bakurê Sûriyê ku em karibin vê projeyê bi cih bênin û em bixine nemûnek federalî ji seranserê Sûriyê bi tevayî re. Lê mixabin îro xwe didine alîkî ew dimênê ser we. Mamoste ji aliyê niha hilbijartin berdewam e, ji aliyê em bêjin pêvajoya hilbijartinê, ji aliyê ewlehiyê ve, em bêjin ji aliyê kesên ku li ser sindoqa disekinin, çawa dan û sindin dibe, her tişt bi aramî derbas dibe yan jî tirs heye em bêjin alozî hene di di dan û sendinê de di proja hilbijartinê de? Wela êm berî ez tevlî vê birnamcê we bûn ez baş navendê hilbijartina gereham zêdeyî pêşeş navenda wek rewşa ewlekariyê baş heye û di hundirû de jî kê bi ê kesê ku tê dixwazê dengê xwe bidê bi bi rengê azad û bê tedexulatê ku di ê di hundirû de bibin û kesê çavdêr jî hene li wê derê û kela ê ê kesê xwe hilbijartî jî li wê derê hene heta niha bi rengekî xweşî derbas dibe û em bi hêvî ne ku vî rengî bimîne heta dawî bibe. Mamoste gava piştî hilbijartinê wê çawa be çi di nav desta de heye çi ser masê heye gava piştî hilbijartin biqede? Ji xwe piştî hilbijartin biqede akî di wê mezînê ka kî kuja liste ser ketiye. Lê ê me li cem me wek hevbendî bi rastî em dixwazin proja me serkevê bê bêxedda nazar teban her kesî dixwaze ku yê lista wî serkevê û karibê bêhtir xizmetê ji miletê xwe re bike. Lê mebesta me ew e ku em karibin şand û ramanê hilbijartinê na miletê xwe de bela bikin û behweriya wî bi bi vê meselê demokratî bênin. Lê em dikevina di serê salê de em dikevina qonaxa dawî de ku federaliyet pêk dê û em ser erdê bi cî tênin û wê siba ew ê bê. Waciha me yê siyasî ji bo dan û standinê, ji bo çareserkirina krîza Sûrî û avakirina Sûrî ya ku em tev de ya ku em dixwazin ku Sûriyek ne navendî bê, pir alî bê, birlemanî bê û heme netewê hundir wê Sûrî de cihê xwe tê de bibîne. Mamoste pirsa min î dawî, şandek wek hat ragihandin şandek ji Herêma Kurdistanê jî hatibû, hatiye ji bo çavdêriya rewşa hilbijartinê bike. Ji bilî wan kî hene ê ku çavdêriyê navnetewî, tu aliyên navnetewî hene ku çavdêriya meşa yan jî proja pêvajoya hilbijartinê bike? Belê ji xwe çavdêrî hinek gelek saziyê mafê mirova hene di hundir wê herêmê me de ew jî çavdêr in û wek te kerem kirî ji Berlemanê Kurdistana Başûr jî tên û wek munezema dan û standinê ê çareserkirina krîzên di hundir wê nav kesê navnetewî de ew dibêjinê Munezemet El-Hiwar El-Wetanî ya navdewletî ew jî wek agahiyê li cem me ew jî îro beşdar in. Lê îro em damîrê me divê çavdêrî bê û em ji me tê xwestin ku em vê namê bidine her kesî ku em wek Kurd wek hemî pêkhatiyê Bakurê Sûrî ku em karin dîmqratî bin û vê namê bişêne her kesî ku bibe Sûriya sax re û heme siba federalî û ev hilbijartin ser cografiya Sûrî bi tevayî bi cî bibin. Birêz Mistefa Meşayix, Serokê Hevbendiya Niştimanî ya Kurd li Sûriye gelek spas bo beşdarîbûna te. Tu bi me re bû ji Qamişlo bimîne di xweşiyê de. Spas ji we re serkeftin.